Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Belê em gihayî bes bêlima beşa 49 ka beşa 49 de çi heye em ê guhdarî xanî bikîn. Êvarî ku asîmanê man qel Êvarî ku asîmanê min qel danî we li wan veşarî meş'el yanî ku vekuşt çiraxê zerîn wergirtî ji nû lîbasê rengîn. Ji wextê bû êvar. Wextê ew asîmanê menqel wek sifrekê çawa li ser sifra firax hene, li ser wî asîmanî stêrik hene. Jê re menqel dê gotin, danî we li wan veşarî meş'el. Yanî em bêjin sifra xwe rast kir, meş'el veşartin yanî roj veşart mana bû şev. Yanî ku vekuşt çiraxê zerrîn yanî Mana ew çirax, ew çiraya zêrîn, ew çiraya zer ku roj e, vekuşt, tamirand, wergirtî ji nû lîbasê rengîn, cilkê xwe yê rengîn wergirtin. Yanî em bijî stêrik derketin ji derve û asîman xwe milî û bi wî şeklî lîbasê xwe tezyîn kirin. Vêca mîrê ku hemîşe şad û xurrem. Ew mîrê ew qeder şad û keyfxweş û nêv xweşiyê de goya ketibû lîbasê matem. Yanî em bêjî ketibî lîbasê qehrê de. Tiştik bê dilê wî çêbibî wek em bêjî bê dilê xwe got me here min mem aza kiriye bê dilê xwe ev hereket kir. Wî bextekê rû siyahê mel'ûn gava ewî dî emîrî mehzûn. Ewî bi bextê rû siyahê mel'ûn gava ewî dî ku emîr mehzûn e, got mexwe ey çiraxê dewlet. Ger umrî bidit ji bo me muhlet. Got xemê nexwe ey çira a dewletê, ey bînahiya dewletê, ronahiya dewletê. Eger emrê min muhletê bide û firsetê bide min. Ev kerb û elem eger te navê Zîn û Memê ji dilê xwe bavê. Eger ev kerb û xema di dilê te de te navê Zîn û Memê ji dilê xwe bavêje yanî bi hema bêje bila nebin. Ew her du ne baisê fesadê. Ew bûne sebeb ji bo inadê. Ew her du ne sebebê ku vê fesada dilê te de, ew bûne sebeb vê inada dilê te de, ew in te rehetsiz dikin. Ger ez nê bidin ji bo min re mîr, ez dê bikujim Memê bi tedbîr. Eger mîrê min ez nê bidin min, ez ê Memê bi tedbîren bikujim. Yanî ez ê miqamkê pîlankê wî bikujim. Tajdîn û biran bi şerbetek zehr tu dişî demekê ewan bikey qehr. Vica Tajdîn û Memê jî, Tajdîn û birayê wî jî şûşek jehr tu dikarî bidî wa demekê de wa her tika biqehrînî yanî her tika jî ji holê rakî. Emrî ku dibit tedarik asan agah meke pê tu xelq û nasan. Eger ev emrê henê tedarik û bi miqam çêdibe pê xelqê hişyar neke, ji xelqê re nebêje em ê vê tiştê hema hûlê ji kerde bikîn. Kî dibêje? Bekir dibêje mîr. Bêje mîrê tu here bibêje Zînê Mem Sohtiye agirê evînê mîm rabe here cem Zînê bêje Mem Sohtiye agirê evîn û şewq û muhebbeta te de şewitiye. Mem teşne tu avê zîndeganî Mem têhne tu ava heyatê yî. Mem murde tu canê cawîdanî Mem miriye tu ruhê dewamlî yî here bikeve ser. Bêje ku here Memê derîne, bêje xweha xwe zîn here Memê derîne. Min daîye te ji bo xwe bîne, min mem daye te û here ji xwe re bîne. Bêje here welê bêje. Min zaniye Mem ziyade jar e, perwaneya meqseda wî nar e. Min zaniye ku Mem zêde jar û feqîr û reben bûye, wek perwanê perpelîstanka dûra agirî, meqseda wî ew e xwe bo bije vî agirî, tu jê re agirî ew ê dûra te bi çito bê. Gava ku nezer bikit li Zînê, tehqîqe ku naketen çi jînê. Wextê ewî li Zînê nêrî, kesîn bizane wê dê heyat jê re nînin, ew ê bimri biçit. Filhalî dema ku wî bibînit, bawer meke ew bi ruh bimînit. Wextê ew Zînê bibînit, ew namîne ser ruhê xwe. Mem ger bi vî rengî rû fena bit, dê keşf û mekeş nîzaê rabit. Wextê mem te vî carî bi qamîş halê rakir, ev keş û mekeşa henê, ev nexweşiya henê, ev govendên henê jî wê ji halê rabit. Îca manî me vê dide xanî dibêje mîrên hene aqil in, ezîz in, lê sadedil in dibê temîz in. Mîrên hene aqil in, paqij in, sadedil in, dilê wan paqij e, dibê temîz in. Qencî û xirabiyê ji hevdu nagirin. Yanî gotina qenc û gotina xirab ji hev dernayînin derê. Ew sade ji bilh û natemamî dil nadine menşea kelamî. Ew sadeya wa wêje ji vê belaheta wa û netemamiya wa dil nadin menşea kelamî nabêjin gelo em e kelamê hat gotin, menşea vî kelamî çi ye, jêdera vî kelamî çi ye, ev gotina he çi ye, qenc e, xirab e, ji xwe re jê naderexin. Wan gul wan dil guhe guh bi del ve nîne, reşçav in û merdimek spî ne. Wan dil guhe guh bi dil ve nîne yanî nafekin dilê însana guhê we heye lê belê nafekin ev ji tewalî ji ku derket. Reşçav in û merdimek spî ne, reşçav in yanî çav belekên çavê we reş û spî ne. Herçî ku dibêjinê xeret dar bawer dikin ew bi rastî xwe bi rastî û xwar. Ev xeretdarê wek Bekir, Çema Sidûra va Bego Axa û Mîra çi dibêjin ew jî welê qebûl dikin. Nabên ev e qenc e ya xerab e, nabên ev e xet e ya sewab e. Hêdî nabêjin gelo ev gotina henê hat gotin gelo qenc e, xerab e, ev xeta e, rast e, ne rast e. Qasir nezer in, dibê teemil, hadir xedeb in, dibê tehemil. Nezera wan nêrîna we kurt e û teemil û duşunca wan nîn in, xatir xedeb in, dibê tehemil hema cih de diğeyidin û tehemil nakin û îş pê xira dibin. Exleb dibin ew bi eqlî mexrûr, ekser digerên ji daneşî dûr. Exleb eqlê xwe mexrûr dibin û ji ilmî daneş alim in, zana dûr dikevin. Bedxwah û bexîl û bedsikalan, bedesl û sefîh û bedfîalan, yê tebîetê wan ne rast, yê bexîl, yê nebaş, bedesl eslê wan nebaş. Yên sefîh û fi'lên wan ne baş, tînin dikine refîq û rehber, bednamî dibin wezîr û serwer. Ewa tînin ji xwe re dikin heval û û bednam dibin serwer û yê baş xwe şûnde didin. Dispêrine van kesan umûrê, ew têxine dewletê qusûrê. Vêca emrê dewletê jî dispêrin van însanê ne baş, ew jî dewletê têxin di qusûrê de. Mîrê bi dewlet û feraset, sahib şefeqet xudan siyaset, ew mîrê dewlet û feraseta wî heyî, sahib feraset û siyaseta wî heyî. Ew her kesekî xuda nakin heta we ku îmtîhanê nakin, ew her kesê xuda nakin heta we îmtîhan nekin, bê îmtîhan kesê nayînin. 40 carî dikin yekê mucereb, paşê ewî dê bikin muqereb. 40 carî yekê ceribînin paşê nîzîkê xwe dikin. Emîr û wezîriya cîhanê, ev bikmegizîriya zemanî, emîr û wezîriya vî zemanî, ev bikmegizîrî, em bijîn kabxirhatine ya vî zemanî, her du bi mîsalê yek leyîz in, her du du betal û bê temîz in, her du wek hevdu ne betal in û bê ji hevdu nayê veqetandin. Heta wek ku ger nebî tu elheq kengê dibiye wezîrê mutleq. Heta tu nebî elheq, tu nabî wezîrê qenc. Demekî holê qusûrên ya va mîrekên holê jî hene hema lez û bez xelkê tînin ber deriyê xwe. Gerek hişyar bin, gerek bibijêrin, gerek paqiş insana bînin ber deriyê xwe. Heta em bigihin hev.